Sadullah Aydın, Doğru Haber. Divê Siyonîstên Tirkiyeyê muheqqeq bên ceza kirin. Tê gotin ku nêzî 10,000 Yahudiyên Tirk ji bo bi qatilên Siyonîst re li hember Müslümanên Filîstînê şer bikin, jin û zarok jî di nav de qirkirinê li ser xelkê mazlûmên Filîstînê bikin, çûne axên îşgal kirî. Yani 10,000 qatilên ku hemwelatiyên Tirkiyeyê ne wê herin jin û zarokên Müslüman ên mazlûm û bindest qetil bikin, paşê bi azadî û serbestiyê bên û bi azadî li kuçe û kolanên vî welatî bimeşin û li gor dilê xwe bijîn. Ma ji bo welatê ku xelkê wê Müslüman e û serbixwe ye, heqaret û zîlletek ji vê mezintir heye. Bilxase ev bûyerên di wexta hikûmeteka ku xwe parêzvan û muhafizê Müslümanên cîhanê û mezlûmên cîhanê de hesibîne, xeyala İmparatoriya Osmaniyan a nû dike de diqewûmin. Çi naqoqî, tezat û çi neheqiyek tirsnak e ku meriv çavê xwe ji wehşetek wiha re bigire û li hember vê hovîtiyê bêdeng bimîne. Hem ji bo hikûmetê, hem jî ji bo partî, saziyên civaka sivîl, beş, qisim û derûdorên bi tesîrdar ên vî welatî. Birêz Erdogan û rayedarên din ên hikûmetê ji rejîma Siyonîst re terorîst dibêjin. Baş e, îjar çawa dibe ku li hember vê wehşetê bêdeng dimînin? Ya partî û saziyên civaka sivîl ên ku hesasiyeta wan ên dînî hene, çima dengê wan nayê bîhîstin? Heger dilê wan bi rastî ji bo gelê bindestên Filîstînê û Xezeyê diêşe, çima gavan navêjin û nakevin nav tevgerekê? Çima vêyekê di nava xelkê de nayînin rojevê û zextê li hikûmetên nakin? Pêngav û teşebbüsa Hüdaparê di vê mijarê de ji bo dîndarên Tirkiyeyê û xwedî wijdanan îmtihana samîmiyetê ye. Dîndarên Tirkiyeyê di gel xwediyê gelek partî, saziyên civakên sivîl, televizyon, rojnameyanin jî vê mijarê nayînin rojevê. Daxwaz û teklîfa Hüdaparê wisa ye. Divê ev Siyonîstên qatil ji hemwelatîtiya Tirkiyeyê bên derxistin, dest bêdayîn ser mal û milkê wan û bên ceza kirin. Di van rojana de ev teklîfa wê bê meclîsê û ji teref Hüdaparê ve bank li hemû partiyên siyasî hat kirin ku bila ev teklîfa wan di meclîsê de bêqebûl kirin. Ji ber vêyekê divê parlamenterên Partiya Jinû ve Refah û parlamenterên Partiya Saadetê yên xwedî edalet û xwedî wijdan vê firsendê binirxînin. Gere firsenda tarîxî nê nirxandin, tu qîmeta beyanên destekdayîn ên ji Filîstînê re namîne. Wê em jî bibin weka xelkê Kûfeya ku li hember qetliama Kerbelayê bêdeng mabû. Weka hûn jî dizanin dil, ziman û dilê gelê Kûfeyê yanî Iraqîyan bi İmam Hüseyn re bû, lê şûrê wan li aliyê Yezîd bûn. Siyonîstên Tirkiyeyê divê muheqqeq bên ceza kirin. Divê ji van Siyonîstên ku zarok, pîrek, îxtiyar, sivîlan dikujin û axên birayê me yên Müslüman îşgal dikin re îzin nê dayîn ku şeref û îzzeta me nê bin pê kirin.